Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Dostên hêja, xwişkên ezîz, silavê Xwedê li we, hûn bi xêr û xweşî hatin xelekekî nû di bernameyê Raman de. Di xeleka îro de ez dixwazim behsa jiyana zewcî bikim. Berdewamî ji babetê me yê ku em behsa efwê dikin, behsa borandinê dikin, em behsa tesamuhê dikin. Ku ji bo xatirê ku eslê îmanê li cem yekî peyde bibe, gerek mirov xelk ji eziyeta wîna parastî bin. Di vir de gelo sual ew e, xelk ji eziyeta yekî parastî bin û ê nêzîk pîreka yekî yan jî pîrek û zilamê te gerek ew jî parastî bin ji eziyetê yan meselen ez we dikim temaşevanên hêja ê ku win zilam in. Yanî sual ji we dikim jin çi ye? Pîrek çi ne? Di eynê weqt de jî û zewac çi ye? Sual nizanim belkî bi rengekî hûn ecêmayî lê mêze dikin, hûn bi rengekî ne. Pîrek çi ne? Û piştî pîrek û zewa û me nas kir zewac çi ye? Ji ber ku rastî ez vê sualê dikim nexasim ku berî du roj e nûçekî nexweş, dîsa malbatekî kurd di vê welatên peramberiyê de, di van welatên xerîbiyê de malbatekî kurd xira bû. Mirovekî hicûmî pîreka xwe kir, pîreka xwe kuşt, pîrek hate kuştin, zilam di hepsê de ye, zarok şeridîn. Bin çi zerfî de jin tê kuştin? Bere çi hatibê kirin jî ew çi muberrir e ku ew mirov destê xwe dirêj dike jiyanekê bi dawî tênê. La samehalla ne ku ez tohma dikim jî, haşa. La samehalla heta ku meselekî ku li gorî civaka me em dijîn meselê şerefê û ez dîsa tikrar dikim tohmê nakim. Ez va mesela nizanim. Ez zimanê xwe diparêzim ku ez di şeref û namûsa zilamekî de yan pîrekekê de biaxivim. Ne wezîfa min e, ne karê min e. Bes ez dixwazim îftirad bikim. Heta ku ew mesela xirab jî hebe. Gelo ew muberrir e ku zilam rabe destê xwe dirêj bike, jiyana pîreka xwe bi dawî bêne? Eger bi wî rengî bê, heta ku urfekî civakî hebe, mutleqa ev ne îslam e, mutleqa ev ne musulmantî ye. Îslamê de, di kitêbê me şerîetê de, di Qur'ana pîroz de, di jiyana pêxember de aleyhi selatu weselam me ti carî heq nedîtiye ku daye zilam, demê ku pîreka wî ne bikeve şaşîkê de rabe destê xwe lê dirêj bike, jiyana wê ne bi dawî bêne. Lê gelo bi nefsa mentiq û ez dîsa tikrar dikim, mewdû eleqê wê bi wê salfa Elmanya nîne, ez tohmet tiştekî nakim, ez zimanê xwe diparêzim ku ku Xwedê neke di şeref û namûsa xelkê de ez biaxivim. Lê ez dixwazim tefkîr bikim heqîqeten ew çi ye ya ku mirov dehf didê. Eger kultûrekî bi wî rengî hebe, kultûrekî xerabe ye, kultûrekî dijî şerîeta Muhemmed eleyhi selatû weselam. Lê eger em îftirad bikin ku kulturê te ew heq daye te, gelo ew heq ne gerek ji wê pîrekê re bê jî? Wellahî ku ne eyb bê, wellahî ku ne şerm bê, ku em ne mu'temen bin ser esrarê xelkê, ez ê niha ji we re telefon û email û facebooka xwe vekim, bê bi hezara, ne yek û du, bi hezaran jinên ku zilamê xwe girtine ku xayintiya wa dikin. Gelo li nefsa mebde, di nefsa mantiq de heqê wan jina heye ku jiyana zilamê xwe bi dawî bênin? Ha ji ber vê yekê rastî ez wê sualê dikim. Jin çi ne? Pîrek çi ne? Rica dikim em dûrî mucamelata bikevin. Ji min re nebêje jin dayikê me ne, pîrek xwişkê me ne, metkê me ne, xaletê me ne, pîrka min e, keça min e. Dûrî va mucamelatan bikevin. Bêne terefekî. Em hemû vê gotinê dizanin. Ez ne wê bersivê ji te dixwazim. Heqîqeten ez dixwazim sual bikim, jin çi ne? Gelek kesê me hene mixabin, bi rengekî tefkîr dikin û ji ber wê yekê ez wê sualê ji te dikim û ez bersivê jî ji te naxwazim, tu bersiva xwe bide. Di navbeyna xwe û nefsa xwe de serîh be. Ji wan mucamelata derkeve. Dayika min e, xwişka min e, metka min e, xatîka min e, pîrka min e, keça min e, ji van mucamelata derkeve. Navbeyna xwe û nefsa xwe re serîh be. Jin çi ne? Ji bo xatirê got karibê suala di duwa jî cewab dê û zewac çi ye? Mixabin hên kes hene bersivek di serê wa de ye, bersivekî go ne Xwedê razî dikê û ne pêxemberî wîna Muhammed eleyhi selatu weselam razî dikê. Ew dibînê go pîrek mexlûqeke ji mexlûqatên Xwedê Teala zêdeyî ne ji vê xelîqete hene. Xwedê Teala ew xuliqan ji bo xizmeta zilam. Ez rica dikim axiftinê min bi emanet bibin. Kes axiftinê min qut neke di van meqatia de û di vîdyoa de a van nerîna şêx ev ne nerîna min e. Ez niha hewl didim ji we re bêyim me ziman bê çawa hin kes hene bi vî rengî tefkîr dikin. Î'tîbar dike ku jin mexlûqekî zêde ye Xwedê Teala ew xuluqandiye ji bo xizmeta zilam. Si'ra wê ne bi si'ra heywanata ye, bi si'ra dara ye, bi si'ra çiya ye, bi si'ra erdê ye. Çilo ku Xwedê Teala ewqa mexlûqatê ha xuluqandine û sixurandine ji bo xizmeta zilam, wilo jî Xwedê Teala jin xuluqandine ji bo xizmeta zilam. Ji ber vê yekê jî li nerîna wî de, di mêjiyê wî de zewac jî ew e, eqdek e. Eqdekî îstimlakê ye. Ku pîrek dibê ya wî na. Divê ew pîreka hane 24 saete ji xizmeta wî re hazir bê. Divê ev pîreka hane 24 saete ji miteeta wî re hazir bê, ji xweşiya wî re hazir bê. Mixabin. Hên hene bi vî rengî tefkîr dikin. Û demê ku meselekê bibîne li cem pîreka xwe ewa ku î'tîbar dike ku mexlûqeke ne weke wî ye, ew na tenê ye, zilam tenê ne ê ku Xwedê Teala ew xuluqandine, seytere di vî kewnî de ji wa re ye, jin mucerred mexlûqekî zêde ye di vî kewnê ha de ji xizmeta wî re, demê ku mewqifkê li cem vê pîreka ha bibîne, wî rehet nake, ne li gorî hewa wî ye, ne li gorî mezacî wî ye, ne li gorî kêfa wî ye. Destî wî jê re ye. Dirajê darê xwe, dirajê qarîşa xwe, sixêf û xebera laşê wê diwerimênê. Dibê ku gelek car hatiye îsafkirin bo xestê û eger ev jina hane îslah nebû, bi aqil nebû li gorî mêjiyê wan e û dîsa jî ez rica dikim gotina bi emanet bibin. Eger hûn ê meqte'a qut bikin, meqte' kamil qut bikin. Hûn serê gotina qut nekin. Ez rica dikim. Û eger ew jin jî li gorî wî na îslah nebû, piştî ku bi qarîşa kete ser dilê wê de, piştî ku bi sixêf û xebera ji bav û dê û xwih û zarok û û eşîr û kok û malbata wê re kir îslah nebû, xwe jê xilas ke. Kirasekî ku nema li te hat û bavêje, berde. Û ya jê xirabtir û ê jê îcramtir ew ê bêje ku dê nas bernadim. Ez ê wê wilo bihêlim pîs bikim di civatê de. Mieleq, ne jin ne berdayî divê wilo bimênê. Û wê dest pê bikê vêce wê li kêfxweşîke dî nû ji xwe re bigerê, li miteeke nû bigerê, li eqdekî nû go jineke nû ji xwe re îstimlak bikê. Li ser aliyê dî jî, li terefê dî jî mixabin hin pîrek hene zilama î'tîbar dikin go milkek. Taybetîkî jê re ye. Çilo go kirasê wê heye, çilo go fistanê wê heye, çilo go çepûnê wê heye, çilo go guharekî wê heye, çilo go gerdenîkî wê heye, wilo jî zilamekî wê heye. Divê ê wê bê. 24 saete di xizmeta wê de bê. Ji ber wê yekê wezîfa wê di mal de ne wezîfekî go malekê ava bike, wezîfa wê go endamê asayîşa ye, îstixbarata ye, CIA ye di mal de. Mixabin hebûna yek ji van eqliyete, çi ê jinê bê çi ê zilam bê, bi van her du eqliyete, hebûna eqliyeteke ji van eqliyete di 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 saziya zewacê de, di muesesa zewacê de mutleqa berê vê zewaca hana wê bidê feşelê. Xwedê Teala jin û mêr weke hevdu xuliqandine. Xwedê Teala zilam nexuliqandine go ji jina çêtir in û Xwedê Teala jin nexuliqandine go kêmî zilaman e. Xwedê Teala tekrîma însan kiriye ku ew însan ji jin û mêr hatiye teşkîlkirin. Weleqed kerremna benî Adem, me tekrîma kurê Adem kiriye ku ew kurê Adem hatiye teşkîlkirin ji jin û mêrekî. Xwedê Teala di Qur'ana xwe yî pîroz de vêna dê diyarkirin, Êno jin nehatiye xulqandin ku tiştekî zêde ye ji mexlûqat e, ew jî weke çiya, wekî heywanat e xizmeta înzilama bikin. Na! Ew jî weke zilam e, ew jî çilo ku zilam mesdereke ji mesadirê jiyanê, wilo jî jin mesderekî esasî ye ji mesderê jiyanê. Û ji ber vê yekê Xwedê Teala di Qur'ana xwe yî pîroz de ji me re dibêje, Ya eyyuhen-nas inna xeleqnakum min zekerin we untha, Gelî însana, me we xuluqand ji zilamekî, jin nîne di meydanê de, Jin winda bikin? Na. Me we xuliqan ji di mesadirên esasî, ji bi di bingehên giring ku min zekerîn we unthe, ji jin û mêr ku Adem û Hewa in. Û ji ber vê yekê Pêxemberê me eleyhi selatû weselam ji ber ku zanîbû ku hin kes hene bi vê nerînê dibînin jina, hin hene ev eqliyeta hana di serê wa de ye, Pêxember eleyhi selatû weselam dixwest ku wê wek heviya însanî ku ferqa jin û mêra jev nîne wek însan di mêjiya de biçênê, demê ku digot, En-nîsa'u şaqa'iqur rical, jin xwişkê zilaman e. Ew jî çilo ku zilam xudanê kerametekê ye, wilo jî jin xudanê wê kerameta însanî ye. Jin ne kêmî wê kerameta însanî ye. Ji ber ku Pêxemberê te eleyhisselatu weselam zanîbû ku ev eqliyeta mêrane ya zikûrî tesellutê dike li ser mafê jinê, Ji ber wê yekê Pêxember eleyhi selatu weselam her tim jî hewl dide û wesiyet li zilama dikir ku gerek hûn meselê fêm bikin. Ji ber wê yekê Pêxemberê te eleyhi selatu weselam bi dihên hedîsa wesiyet dikir, Îttequllaha fi'n-nîsa rifqan bil-qewarîr istewsû bin-nîsa'î xeyra. Ku Xwedê Teala jin û mêr xuliqanne wek hev in di esasê xulqiyetê de. Lê Xwedê Teala em cuda ji ev du xuliqan ne di eqliyeta me de, di tefkîra me de, di mezacê me de. Xwedê Teala çilo go zilam xuliqan eqlekî wî cuda heye, fîkrekî wî heye, mezacekî wî heye. Ha ew keramet jî Xwedê Teala daye jinê. Go jin jî eqlêkî wê taybet heye, mezacekî wê taybet heye. Ew eqliyet ne ku nabeyna jin û mêr de ye, di nabeyna hemî însana de ye. Hemû zilam ne yeksewî ne, çilo ku hemî jin jî ne yeksewî ne. Xwedê Teala em cuda cuda jev du xuliqandine ji bo xatirê ku em karibin vî kewnê hana ava bikin. Ji bo xatirê ku em bibine xelîfê Xwedê Teala. Em vê kewnê hana ava bikin, Xwedê Teala her yekî ji me aqilek dayê de. Henekê xwe bi min neke, ji min re nebêje ez rê temam lê ez ê çim ji xwe re yekê zewac bikim ku li gorî kêfa xwe. Henekê xwe bi min neke, ji min re nebêje wela ez ê çim yekê li ser destê xwe xwedî bikim. Eger te yek dît ku li ser destê xwe xwedî bike wilo sada, stender, bêyî ku eqliyetekê wê taybet hebe, bêyî ku mezacekî wê taybet hebe, eger yeke wilo stender te dît Xwedê ji te razî be min ji bîr neke, yekê ji min jî peyde bike. Ewa wilo stender. Ewa wilo stender nîne. Ji ber ku ew keyaneke Xwedê Teala bi taybet xuliqandine. Hebûnekê wê cuda heye ji ya te. Ji ber vê yekê. Yanî ji wan pêkenokên ku tê gotin yanî ku mirov carna dimîne ecêmayî ku zilamekî, feqiyekî ji mamostê xwe re, şêxê xwe re dişiyan, digot Seyda ji min re jinekê peyde bike. Bice muwasefatî wî ne ê ku li ser kêfa xwe çêkiriye. Ji bo wan kesên ku dibêjin ez ê yekê li ser mezacê xwe peyde bikim, tu peyde nakê. Ew ê ku dibêjin ser destê xwe xwe dîkim, tu nikarî. Ji ber ku ewna ne îrada Xwedê Teala ye. Xwedê Teala ji hîkmeta wî, ji îrada wî ne ku her însanek cuda xuliqandiye. Qiset meşhûr e bi navê Ebû Ezîz e. Taban ê bi rengê helbest jî hatiye avakirin. Dibê Be'ethe mru'un li Ebî Ezîze temerreten. Ebû Ezîze şêx e. Şêxê civakê ye. Bi rîsaletin yubkî ve yudhîku ma bîha. Mektûbek zilamekî şiyandiye Şêx Ebû Ezîze re, ji Seyda Babê Ezîze re mektûbek jê re şiyandiye, ew mektûba hene yekî digiriyênê ji ber ku tiştekî xeyalî ye û yekî dikenênê ku eqlê wî ne bi çi rengî meyze dikê. Fîha yeqûlu, di wê mektûbê de, fîha yeqûlu urîdu minke sabîyeten, di wê mektûba xwe de nîvisandiye, ez dawa keçekê li te dikim seydayê min tu ji me re bibînî, tu seydayê gundî, tu xelkê nas dikê, tu malbata nas dikê, ez dixwazim tu ji min re keçekê peyde bikê ez pê re zewac bikim. Muwasefatê wê gerek berek çawa bê? Urîdu minke sabîyeten hesna'u ma'rûfun ledeykum asluha. Xweşik bê û gerek keça malbatekê bê li cem we naskirî bê ku keça malbata ye. Ve edîbeten ve letîfeten ve efîfeten ve helîmeten ve rezîneten fî eqlîha. Eva xweşik jî, eva ku keça malbata ye, ji esl û nesebê wê jî heye, miroveke zane bê, miroveke xwedana edebiyata bê û di eynê weqt de keçeke ku di şerefa xwe de jî efîf bê û di eqlê xwe de helîm bê, bêhna wê fire bê. Qed ehrezet fîl ilmî geyre şehadetin we alen nisa turran tefewweqe bi fedliha. Gerek zana bê jî, camia xilas kiribê, şehdê wê hebin, li ser hevalê xwe yê keç jî gerek bi ser ketî bê. Ve tekûnu eydan zate malin wafirin, tevl û vaqan muwasefat e, goyeke xweşik bê, ji malbateke naskirî bê, edîb bê, efîf bê, helîm bê, xudanê şehada bê, li ser wê de jî gerek perê wê jî hebin seydayê min, ya feqîr ji min re ne lazim e. Ve tekûnu eydan zate malin wafirin tu'tîhî min ba'di zewacî li ba'liha. Ew perê xwe jî gerek piştî zewacê jî teslîmî mêrê xwe bike ji ber ku ew nadibînê ku keyanê wê nîne gerek teslîmî mêrê xwe bibê. Ve urîdu minha en tekûne mutî'eten ez jê dixwazim jî ku di emrê mêrê xwe de bê. En tekûne mutî'eten emrî fetettebi'nî ve tehcur ehleha. Ku biya min bike û ew dê û bavê wê na ew ê ku 20 sala bi wan re jiyan kiriye wana ji bîr bike. Cih de bibe ya min, bibe milkê min. Fema kana min ebî ezîzeten îlla ecabehu hada el-xitabu el-ecîbu qailen. Dibe bavê Ezîze bersiva wî na daye xitabekî ku ecêb ku jê re dibêje Wafa kitabuke seyyidî feqera'tuhu we ereftu hatîke el-metalîbe kulleha. Pismamê min, dostê min, feqiyê min, daxwaziyê te gihane min û min fêm kir ku tu çi dixwazî. Lew kuntu aqduru en ara men teştehî talaqtu umme ezîzete we eheztuha. Eger min karîbû eva got vî rengî di muwasefatê wilo dibêjê, eger min karîbû ez peyde bikim, bi soz, ez diya Ezîze diberdim û ez wê ji xwe re dibim, ji te re nayênim. Em vê gotinê dibêjin ji dost û hevalê xwe re, dêmek madam Xwedê Teala ev însana ha xuliqandiye, keyanekê wê cuda heye. Ev însana ha ne te nas nedikir, berî zewacê tu wê ne nas nakê. Ev keça bavê xwe bû, çilo got kurê bavê xwe yî, çilo tu li cem bavê xwe ezîz bû, ev keça ha jî li ber dilê bavê xwe ezîz bû. 20 sala di mala bavê xwe de bi azadî jiyan dikir. Îro va hat te zewac li gel wê kir. Mutleqa bê goman eqlê te ne li gorî eqlê wê ye. Mutleqa tiştin hene tu jê hez dikê, ew bî kon tiştine jê heye ji wa hez dikê eksê ê te. Fikrê te û ê wêne ne weke hev e. Tê çawa pê re tehamul bikî? Tê bi darê zorê pê re bikî? Îmkan nîne. Wê dawiya we feşel bê. Tê mucamelata bikî? Tê maska deynê ber xwe? Tu dikarî bi mirovekî xerîb re. Mirovê xerîb ez karim pê re tesennu'ê bikim. Mirovekî ku min nas neke, saetekê min rûnê, rojekê ber bi min re rûnê, berez tehemul bikim, heftiyekê pê re rûnim, ez mucamelata bikim, heqîqeta nefsa xwe jê re nedime xuyakirin. Ez maskekê deynim ser wecihê xwe, rengê ku ez dixwazim xweşanî bikim ez bidime xuyakirin. Lê jinekî ku ez pê re jiyan bikim, 10 sal, 20 sal, 30 sal, 40 sal, 50 sal ez ê jiyana xwe bi maska bikim. Mumkin nîne tu bi maska re jiyan bikî. Demek heqîqeta te wê derkevê. Ew heqîqeta ku derkevê mutleqe ne li gorî dilê wê jinê ye serê sedî sed. Û heqîqeta wê jinê jî ewa ku ji te re bê xuyakirin wê ne li gorî dilê te bê serê 100%. Ji ber vê yekê feylesûfekî musulman heye Ebû Yûsif el Kindî dibêjê te dibê nefsa te ne yekî xerîb ne jineke dî nefsa te. Ev nefsa te got wêne nas dikî dibê ne her tim li gorî kêfa te ye. Tê bibînê carna tu dixwazê karekî bikê nefsa te naxwazê. Tu dixwazê herê xwendinekê bikê nefsa te jê re nehazir e. Tu dixwazê herê li civînekê rûnê nefsa te mezacê wêna nîne. Tu dixwazê xwarinkê bixwê nefsa te naxwazê. Demek nefsa te ewa ku nîzîktirîn tişt e ji te re, nefsa te ne li gorî te ye. Çawa vêce însanekî dî ku keyanekî wî başqa heye, tê çawa karibê teamulê pê re bikê? Demek tu dikarê teamulê bikê gelî dost û heval e, win dikarin bikin li gorî wesiyeta Pêxember eleyhî selatû weselam. Wesiyeta Pêxember eleyhî selatû weselam demê ku ji me re dibêjê, Istewsû bin nîsaî xeyra. Gelî zilama, gelî ew kesê ku dibêje ez mêr im. Tu mêr î? Pêxember eleyhî selatû weselam guhdar bike. Dibê guh bidne jina. Fe innehunne xuliqne min dil'in a'wec. Jin ji parsûyekî xwar hatine çêkirin. Ne mena wê na ji parsûyekî xwar hatiye çêkirin yanî pîrek şaş in. Haşa. Pêxemberê te eleyhi selatû weselam ne ew e ê ku rabê cinsê jina hemika kêm bike. Ev ne exlaqê Pêxember eleyhi selatû weselam. Pêxember eleyhi selatû weselam dixwaze ji te re bidê diyarkirin ku Hewa çilo çêbû ji parsûwê Adem, ku ew parsû xwar e ji hîkmetekê re, Xwedayê te ew hîkmet daniye, ku ew parsû xwarbûna wêna hîmayeta dil dike. Eger ew parsû ne xwar be, ey dextek, ey derbek ji wî dilî re, ew însan wê miribe. Ji bo tu fêm bikî xwarbûna wî parsûyî ji bo parastina te ye. Demek ey însan, ey mêr, ew ê ku tu dibêjî ez di riya Muhammed de me eleyhisselatu weselam, fêm bike ku ew jî ne weke te ye. Ne weke te ye min çawa fêm kir ev ne? Nefsa hedîsa Pêxember eleyhisselatu weselam, Fe innehunne xuliqne min dil'in a'wec we inne a'wece ma fi'd-dil'i a'lâ, Xwarbûna herî xwar di serî de ye. Yanî aqilê pîreka te ne wek aqilê te ye. Mêjiyê pîreka te ne wek mêjiyê te ye. Tefkîra pîreka te mutleqe ne wek tefkîra te ye. Henekê xwe bi xwe neke. Xwe nexapêne. Nebê wela ez ê yekê li ser kêfa xwe ênim. Nebê wela ez ê ser destê xwe wê terbiyet bikim. Piştî 20 sal li mala bavê xwe maye tê wê terbiyet bikî. Ba'd ma şab, axedûn el kitab. Wek ku ereb dibêjin piştî ku mezin bûwe tê li rû re terbiyet bike, a ba'de şeybî yetebgî indî el edebe, piştî ku rî spî bûwe tê daxwaza telîmê li min dike. Henekê xwe bi xwe neke. Şexsiyeteke wê taybet heye cuda ye ji ê te. Ji bo xatirê got fêm bike pêxember eleyhî selatû weselam dibêje xwarbûna herî xwar di parsû de serê wê ye. Yanî ey zilam fêm bike ku jin ne weke te ye. Cudabûneke wê taybet heye. Cudabûna herî mezin di serê wê de ye, îşaret e, aqil. Fe in aradte en testemti' biha festemti' biha ala iweciha. Eger tu dixwazê jiyanekî xweş pê re bikê, ev pîreka ku te pê re zewac kir, eger tu dixwazê bi kêfxweşî, bi seadet, tu jiyanekî rehet pê re bikê, pê re wê jiyanê bike û qebûl ke ku fikrê wê ji ê te cuda ye. Pê re jiyan bike û qebûl bike ku eqilê wê ne wek eqilê te ye. Qebûl bike ku mezacê wê ne ne wek mezacê te ye. Û eger tu bê na, îlle zê rast kim, îlle zê wê ênime ser riya rast li gorî mêjiyê hin kesa, îlle zê wê ênim weke xwe bikim, eger tu wilo bikî, Pêxember eleyhî selatû weselam vê ji te re dibêjî, Wa inneke in zehebte tuqewwimuhu kesertehu. Parsûwê xwar, eger te xwest ille ez rast bikim, ille ew jina ha weke min bifikirê, ille weke min tişta hez bikê, ille mêjiyê wek mêjiyê min bê, eger tu musir bê li ser vê mesela hana, Pêxember eleyhî selatû weselam ji te re dibêjê, dibê tê şikênê, tê çilo şikênê? Pêxember berdewam dikê, Wa inne kesraha Talaquha yanî şikandina wê na yanî mana tu ew malbat wê xirabê. Demek ew heyata wey zewcî wê gihê merhela go berdan çêbê, wê gihê merhela telaqê. Ji bo xatirê go tu jiyanekî xweş bi vê jina ha re bikê, divê tê qebûl bikê go ew jina ha ne însan e weke te, Xwedê Teala keyanekî cuda dayê te çilo go keyanekî cuda daye te, Aqilekî taybet pê re ye çilo ku aqilekî taybet te re ye, kêfxweşîne wê hene cuda ne ji kêfxweşiyê te, divêt wêna qebûl bikê. Mewdû'ê got israr bikê, illa weke siratellezîne amenû gerek weke min bikê, tê bigihê merhela got wî hestûwî bişkênê, şikandina wî hestûwî yanî berdan. Yanî mal xira bû. Ji ber vê yekê em behsa efwê dikin, em behsa tesamuhê dikin, dêmek ji bo xatirê ku ew jiyana te yê zewcî bi rengekî xweş derbas bê, divêt tesamuhê bikê, divêt efwê bikê, divêt çavê xwe ji gelek mesela bigirê û pîrek te jî divêt çavê xwe ji zilamê xwe di gelek mesela de bigirê. Mesela ku her yekî ji me li benda şaşiya bê, Mirov wê bikeve gelek xirabiya de. Pêxemberê me aleyhi selatu weselam dibêje Mestasqa kerîmun qat. Ew kesê ku teftîş dike, mirovekî ku kerîm bê, mirovekî ku xudanê exlaq bê, mirovekî zane bê. Nadê dûv mesela ka wela çi kir û çi nekir. Naxwaze nas bike her meselek. Tecawuz dike. Ebdullah ibnul Mubarek yek ji wan ulemayê gelekî mezin e. Dibêje, Dibê mirovê mu'min li uzra digerê û mirovê munafiq li zellata digerê, li kêmasiya digerê. Ji bo xatirê got fêm bike. Eger tu rabê bidê dûv mesela, tu li zellata bigerê, tu li kêmasiya bigerê, Tu xwe ji xendeq û civaka mu'mina derdixê tu xwe dixê nav civaka munafiqa de. Ji ber ku ew pîrek însan e. Madam însan e yanî wê bikeve şaşiya de. Te ne bi pêxember re zewac kiriye. Te ne bi melaîketa re zewac kiriye. Te bi însanekî re zewac kiriye wek jin û tu jî wek zilam te bi însanekê re zewac kiriye. Ji ber wê yekê Ehmed îbnû Henbel îmamê mezin ê me'rûf Digot, digo nîvê exlaqê çak çavgirtin e. Yanî derbas ke. Ne her meselek gerek tu lê rûnê û mehkema vekê. Ne her meselekî ku di malê de çêbû gerek tu rûnê û tu mehkema vekê. Guhdar bike, meyze bike, Pêxemberê te eleyhi selatû weselam eger wek ku gelek kes tefkîr dikin gerek her meselekî çê bibê wela ez mezinê malê me gerek ez mehkema deynim. Meyze bike, Pêxember eleyhi selatû weselam rojekê mêvanê Aîşe ye. Yanî li dora Aîşe ye, Pêxember eleyhi selatû weselam mutezewwic bû li gel çend jina. Fe rojekê dora Aîşe ye. Eshabê Pêxember eleyhi selatû weselam li derdora wî ne, xwarin dereng bûye. Jinekî dî jinê Pêxember eleyhi selatû weselam Ummu Seleme xwarinê hazir dike û dixê destê kesê ku xizmeta wê dike dibê vê xwarinê becem Pêxember eleyhi selatû weselam. Ew xort, ew zaro xwarinê tênê civata Pêxember eleyhi selatû weselam. Diya me Aîşe wextê ku çav wê xwarinê dike, xîret pê re çêdibe, wek xîretekî ey însan. Dirabê tê civatê li civata Pêxember eleyhi selatu weselam guhdar bike. Ne go ew pêxember bi tenê ne, Pêxember eleyhi selatu weselam li gel eshabê xwe rûniştiye, wek ku carna em dibêjin gel girgirê sehabî ye. Diya me Aîşe derbas bê û destê xwe li firaxê dixe gom hemikî li erdê didê. Eger yek ji me be, yekser qarîş, bi dar, bi sixêf, bi xeber, jê re, ji diya wê re, ji bavê wê re, ji xweha wê re, ji eşîr, ji malbat, ji koka heta sulaleta wê ne hemikî û talî jî yella siktir bihara mala bavê xwe. Em beşer wilo dikin, em însan mixabin evê ku eqlê me hatiye guhertin ku em qebûl nakin ku eqliyeteke wê cuda heye. Lê pêxemberê te eleyhi selatu weselam di nav waqa sehabiya de ne got wela kerameta min birîndar bû, ne got wela Aîşe îhana min kir nav van girgirê sehabiya de. Pêxember eleyhi selatu weselam çavê xwe ji meselê girt, rabû ser xwe, bi dilekî xweş, bi dilekî mutesamih raşte wê xwarinê da hevdû û gote sehabiye, Garet ummukum û mesele qeda. Diya we xîret pê re çêbû. Diya we Aîşe xîret pê re çêbû. Aha bi wî rengî bû Pêxemberê te eleyhi selatu weselam. Fêm neke ku Pêxember eleyhi selatu weselam jiyan dikir, jinî wî jî li gorî kêfa wî bûn. Na na na. Pêxember eleyhi selatu weselam ew jî weke mû te bûn. Çilo ku eqlê Pêxember eleyhi selatu weselam cuda hebû, eqlê pîrekî wî na jî cuda bûn. Pêxember eleyhi selatu weselam ji diya me Aîşe re dibêjê, ji bo xatirê ku hûn fêm bikin, Pêxember eleyhi selatu weselam ew jî weke me beşer bû. Di mala wî de meşakil hebûn, di mala wî de pevçûn çêdibû, di mala wî de kêmasî derbas dibûn di nav jina de. Tebîî wek ey jiyan. Lê Pêxember eleyhi selatu weselam derbas dikir. Pîrekên Pêxember eleyhi selatu weselam jê dixeyidîn. Pêxemberê ummetê ye. Pêxemberê ummetê ye. Tu fêm dikê vê meselê? Pêxemberê ummetê ye. Xwedê Teala dibêje Qul in kuntum tuhibbûnellaha fettebi'ûnî yuhbibkumullah. Tevlî wê jî Pêxember eleyhi selatu weselam jiyana xwe li malê dike wek her însan. Pîrekî wî jî Xwedê Teala bi wan de nexeyîdiye nego wela çima hûn pêxemberê min aciz dikin yan çima hûn dilê wî natêşênin. Jê dixeyidîn. Pêxember eleyhi selatu weselam ji Aîşe re dibêje, dibê ya Aîşe, ez zanim rojên ku tu ji min razî û rojên ku tu ji min xeyidî ye. Diya me Aîşe dibêje ya Pêxemberê Xwedê, tu çawa nas dikê wextê ku ez ji te xeyidî bim, dilê min ji te mayî bê. Dibê wextê ku tu ji min razî bê, kêfa te li cih bê, tu sond dixwê tu dibê we Rebbu Muhammed, bi Xwedayê Muhammed. Û dilê te ku ji min mabê, tu ji min aciz bûbê, tu dibê we Rebbî Îbrahîm, bi Xwedayê Îbrahîm. Fediya me Aîşe dibêje dibê ya Resûlê Xwedê, wellahî la ehcuru illa ismeke, yanî ez ji te aciz nabim. Ez mucerred xwe zimanê xwe diparêzim ji navê navê te, lê ez hezkirina min ji te re ew hezkirin di cihê xwe de ye. Ji bo xatirê ku mirov fêm bike gelê dost û hevalên hêja, yanî mixabin, yanî ev îro yanî nebûwe zahîrek lê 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 zêde dibe. Em yanî her sal em yek du do sisê hewadîsa dibihîzin ku yanî malbatekî kurd xira bû. Di di jinek hate kuştin mixabin bi destê zilamê xwe bin nabeyna di qosa nabeyna navê du gotina de ceraimê şeref cera kuştina şerefê tev li got tu kuştin bi şerefê ve nîne kuştin hemi kuştine ne şeref û ev meseleha hem pê ve nîne ev ne şuxlê musulmana ye mixabin. Heta ku însan la samehalla bikeve şaşîkî gelekî mezin de di meselê şerefê de heqê mirov nîne ne zilam ne jin ku zilam pîreka xwe bikuje yan jin mêrê xwe bikuje di dînê Muhammed de eleyhi selatu weselam nîne. Ji ber vê yekê Pêxember eleyhi selatu weselam em fêr dikirin em çawa dan û standinê bikin. Tu wek jin çawa dan û standinê li gel mêrê xwe bikî. Tu wek mêr çawa dan û standinê li gel jina xwe bikî. Pêxember eleyhi selatu weselam dibêjê, La yefruk mu'minun mu'mine in kerihe minha xuluqan radiye minha axer. Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, Bere mirov aciz nebe ji pîreka xwe, yan jî pîrek bere negihê wê merhela ku yanî zilamê xwe bigihêne wê hedê, eger tu zilamê tê min berdê, min berde, eger tu zilamê tê min berdê. Pêxember aleyhi selatu weselam dibêjî, eger tu ji exlaqekî wîna aciz bûyî, li rexê dî meyze bike, tê bi gelek exlaqê wîn wî xweş bibînî. Eger tib'ekî go te nexweş dît, ne li gorî mezacê te ye, ne li gorî kêfa te ye, li meselê bi rengekî dî meyze bike, tê bibînî go gelek tiştên baş cem wî însanê peyde dibin. Wey Xwedê Teala Malê we bistrêne înşaellah. Xwedê Teala xirabiyê di nav we rabike, tifaqê bixe nabeyna malê we de û malê me de înşaellah. Xwedê Teala hetka mû we nebe înşaellah. Lê heqîqeten ev mesele gerek em ji civaka xwe re bêjin. Em ji hevdû re bidine xuyakirin. Ji ber ku ev zahîrê wilo têne tikrarkirin. Nexasim ku li welatê Ewropa, li welatê xerîbiyê ev mesela hana mixabin bê reqîb tê kirin. Ji ber vê yekê gerek însan, madem em behsa efwê dikin, madem em behsa tesamuhê dikin, madam em digerin ku eslê îmanê li cem me peyde bibe û eslê îmanê li cem me peyde dibe demê ku xelk parastî bin ji eziyeta te, Bêgoman El-Eqrebûne ewlâ bil-me'rûf, kesên ku nîzîkî te ne, kesên ku ji malbata te ne, kesên ku parçekin ji rihê te, Ev ev hîkmeteke ji hîkmetên Xwedê Teala, tu mirovekî xerîb, ew jî keçeke xerîb, hûn bi hev re zewac dikin, Xwedê Teala ulfetê, rehmetê, mehebbetê dixê nabeyna te û wê de, ne nabeyna wê û yekî dî de, ne nabeyna wê û min de, nabeyna te û wê de, her yekî ji me Xwedê Teala wê ulfetê dixê nabeyna wî pîreka wî de, yan jî pîrek Xwedê Teala wê mehebbetê, wê rehmetê dixê nabeyna wê û zilamê wê de, ne nabeyna wê û birayê zilamê wê de. Di hîkmeta Xwedê Teala de teemmul bikin, tefkîr bikin. Ji ber vê yekê mirov madam herîs e ku eziyeta wî ne negihê xelkê, ê nîzîkî me, ê ku ezîz in ser dilê me, ê ku parçek in ji me, ewlatir in ku parastî bin ji eziyeta me. Hêvîdar im ji Xwedayê mezin ku em li gorî sunneta pêxember bin eleyhi selatu weselam. Heta sibe jî di amanetê Xwedê de bin. Weselamu eleykum werehmetullahi weberekatuh.